Xelkên bajarê Kobanê ji ber bidayîbûna danûstandina bi pereyên kevin û tunebûna navendên pevguhertina pereyan bi gazinc in. Bazirganê bi navê Nebî bang li Rêveberiya Kobanê kir ku weke çareserî navendên bi belaş yên pevguhertina pereyan veke û rê li ber kesbaziyê bigirin. Her wiha saziyên xizmetguzarî û bazirganî neçar bikin ku pereyên kevin qebûl bikin heya ku yên nû peyda bibin. Wala no berê min de min derx zarar vekir norê. Heya yê pêsîdî nor pêsîdî nine. Xwe wek din ava el cem min e. Em hol xwe erz kirin. Xwedê pêxember ji we û milet gî razî be. Niha manê meseleyê va perê ne. Em pir yanî siqintî dibînin. Ji ber ku çira yanî milet ti merkeze ku herê peran biguhêrêt li Kobanî çê nekirine. Niha li deran Reqê, Mimicê merakis hene. Merakis hene tebdîlê peran belaş diguhêrin. Emlê mesela ê me ne ê kevin re diguhêrin belaş. Ema li vê derkê tê guhêrandin niha sûxi sode tê guhêrandin nêv serrafan û nêv çarşêmeyê Kobanî tê guhêrandin her milyonek 60 70 hezar kat ferq heye mabênê emlê ne û kevin. Em temenî dikin rêverberê me yê bajêr yanî ser vê meseleyê bisekinin. Yanî merkezekê vekin, merkezekê di daîrakê de vekin, di bengê de ew di mesrefê me Kobanî de vebê mecanan were guhêrandin va perana ji ber ku te dî wext jî hindik mayî ku wextê ku dibêjine hinek divê serî mehê hinek divê mehekê temdîd kirine hinek divên ew temdîd kirine em temenî dikin rêverberê me li ser vê meseleyê bisekinin li dest ticaran de jî bernedin. Yanî ticar hîro lîskeke xwe dilîzin. Gonê niha tesewir dihunî yek hate cem min kurê xwe li erdan dişuxile. Bavikê li vê derkê kîsek şekir kirî got şêx tu pereyê kevin divî min got tu mişkile tune xolo. Kîsek şekir doyekê 85 hezarî min dît telefon jê re hat. Got baba min niha pereyê xwe standine min 100,000 ez kê herim çoy xiradine bikirime Dukancî min re gotî yanî yomî xwe 100,000 e. Kortan dikolê. Kortê dor dare. Gotî va perana em bi 90 hezarî re diguhêrin. Teyb yanî va fiqara vê royê, vê sermê, vê vî şixulî, vî te'bî, vî ewî meselen yomî xwe bi 100,000 e. Kortê daran te ew dike û darekê yanî qût yewmê xwe bikirê ew 100,000 bi 90 hezarî re tê guhêrandin. Yanî.